الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين حمد السنا ji xwediyê erdê ji xwediyê ezmên ji xwediyê befrê ji xwediyê baranê Rabbê alemê ezze ve celle ra Salat û selamê Xuda li ser Hebîbê Xuda, dermanê derda, Sultanê gula Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ra. Selama Rabbê alemê ezze ve celle li ser we temaşevanên hêja ra bê înşellah. Musulmanê ezîz hemd û sena ji xwedî erd û ezmên, berfê Rabbê alemê ra. Xweda Ezze ve Celle li ser me de berfê dibarînê ye. Em niha di heyva ocaxê de ne, di hejdey ocaxê de ne. Yanî zivistan nêzîk maye xelas biwê li welatê me, li welatê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam, li Urfayê hîn baran natiye, berf natiye di nava vê salê de. Hinek misilmanê îmanê xwe yê zeîf û mûdiya dilê xwe ji rehma Rebbê Alemê Ezze ve Celle biriyawin. Ama Xweda Ezze ve Celle li ser umûda me hinek misilmanê îmanê xwe yê zêde li ser me da berf baran. Xwediyê berfê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Niha dilê min pir xweş e, keyfa min xweş e. Win di wecihê min de, di rûyê min de jî xweşiya dilê min win fehm dikine. Xweda Ezze ve Celle li ser me de berfekê dibarînê ye. Berf paqijî ye, berf îşaretê meznahiya Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Ya Rebbel Alemîn tu çawa evroke befrê li ser erdê me de dibarînî ye. Ya Rebbî befr çawa nîmetekî mezin e. Befr hemû pîsliga paqij dikê se ya Rabbî tu rehmeke wek berfê li ser dilê me yê gemarî bûyî de ziha bûyî de jî bibarînî bira dilê me jî ji hemî gemara paqij biwê înşella. Hemd û sena ji navê te re Rabbê alemê ya Rabbî em ji te re hemd dikin. Hemd bê hez bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê dayê me dînê mubîn. Em tev kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekê me ta hebin go em bijîn, yekdemê ya Reb ji dînê xwe mubîn. Me tev bike ya Reb ji ehlê pir wefa, Tabi'ê rêka Hezretî Muhammed Mustafa, Rebbê alemê re hemd û sena temaşevanên hêja. Ji we re ayeteke Xuda Ezze ve Celle ez dixwazim par vekim, ayet ayeta sûreyê Baqarayê. Baqara hûn dizanin sûra Quranê ye tewre mezin e, tewre dirêj e. Xuda Ezze ve Celle di nav ayetê sûreyê Baqara de ayeta 195 de dibêje ku Estaizu billah. Ve enfiqu fî sebîlillah, Di riyê min de, di riyê Xuda Ezze ve Celle de înfaqê bikin. Rebbê alemê ji me înfaqê dixwaziye. Ey misilman, înfaqê di riya Xwedê de bike. Li ser rûyê dinyê tu ne xudanê tiştekî, xudanê erdê, xudanê ezmên Rebbê alemê Ezze ve Celle ye. Ku navê destê te de ku malek hey, mulkiyetek hey, xudanê wî malî, xudanê wî milkî Rebbê alemê Ezze ve Celle ye. Malî xwe, milkî xwe di riyê Xwedê de înfaq bike, ey misilman, înfaq bike. Destê xwe bavêje beriyê xwe, got çi heyse di beriyê te de, got te feqîrek li der rê dî, got te camiyeke înşaatê xwe yarim dî, te misilmanekî deyndar dî, got te nixaşeke di derekê de dî, ey misilman, destê xwe têke bin kêvir, destê xwe beriyê xwe ke, di riyê Xwedê de, bi malî xwe, bi milkî xwe, bi pereyî xwe, bi zêrê xwe, bi zîvê xwe. Bi dînarê xwe, bi dîrhemê xwe înfaq bike, di riyê Xwedê de malî xwe xerc bike. Vê ayetî înfaqê gerek bes em li ser mulkiyetê tenê fehm nekin. Xweda Ezze ve Celle ku dibêjî înfaq bike, bes bi malî xwe tenê înfaq meke. Mesele ev roke ez Mela Salih, Xweda Ezze ve Celle kêm zêde ilmek dayê min e. Gerek ez zemanê xwe di riyê Xwedê de înfaq bikim, Vî ilmî Xweda Ezze ve Celle kirî nasîbî nasîbê min bi we re pare vekim. Ey misilman, ku min îlîm dayê te se, ilmî xwe di riyê min de înfaq bike. Min pere dayê te se, pereyê xwe di riyê min de înfaq bike. Ku min ewlad dane te se, ewladê te hene. Henese ewladê xwe, qîzê xwe, kurê xwe di riyê min de înfaq bike. Ya Seyda çawa em dikê ewladê xwe di riya Xwedê de înfaq bikin? Ev roke mesele dînê Îslamê dînekî zêde zêde xweş e, dînekî mukemmel e. Ama di navê dînê Îslamê de alim kêm bûne, medrese hatine girtine. Tu jî destê zarokê xwe bigire, biwe bêje ey medrese, ey seyda, ey muderrîs ev e zarokê min a min da we di riya Xwedê de bira bielimê, di riya Xwedê de bielimîne cîhadê, ho bikine cîhadê, min ewladê xwe baxişlamîşe riya Rebbê Alemê Ezze we Celle kir. Heft kurê te hene, heşt kurê te hene, tu giya dişînî mektebê ye, tu dixwazî yek boyê dixtor, yek boyê muhendis, yek boyê awqat, yek boyê mielim, de bixwaze bira kurekî te jî boyê muderris, bira boyê seyda, boyê mela, bira boyê alim, yê xizmete dînê îslamê kî înşellah. Yanî Xweda Ezze we Celle dibêje ku ey misilman, Ku min nefes dayê te, nefesê xwe di riyê min de înfaq bike. Ku min zeman dayê te, zemanê xwe di riyê min de înfaq bike. Ku min pere dayê te, pereyê xwe di riyê min de înfaq bike. Yanî bi her şeklî, bi her hawî di riyê min de înfaq bike ey misilman. Xweda Ezze we Celle ji me re emir dike misilmanê ezîz. Wekê min gotî li ser rûyê dinyê em ne xwedanê vê nefesê ne. Em ne xwedanê tiştekî ne. Xwedanê her tiştî Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser rûyê dinyê em dikê zemanekî berirli bimînin, paşê Ezraîl aleyhîsselam dikê ruhê me bistînê, em dikê herin mîvanê qebra tarî bine. Dinya dinyake fanî ye, dinya dinyake aciz e, dinya dikê xelas bûye û li ser rûyê dinyê em bekçî wî malî ne. Heger em wî malî kaniwin di riya Xwedê de xerc bikin, Ew mala li meydana mehşerê dike ji me re boyê şehade rûyê me spî bike huzûra Rebbê Alemê Ezze ve Celle. Ama na ku em bekçilixiyekê ji wî malî re bikin û wî malî sadece bekçî wî malî tenê win. Mal emanet e Xuda Ezze ve Celle dayê me yê. Em dikê bekçî wî malî win di riya Xwedê de xerc bikine ya em dikê bekçî wî malî win deste wî malî nedin Qurşekî di riya Xwedê de xerc nekine. Ku me ji wî malî re bekçilixiyeke xercnekirî ku me kirse li meydana mehşerê Xuda Ezze we Celle wî malî dikê li ustiyê me bikê belayê bela, belake mezin bêye. Em dikê înfaq bikine di riyê Xwedê de. Vêca Xuda Ezze we Celle di nav ayetê Quranê de dîsa sûreyê Baqara de dibêjê, Win di riyê Xwedê de yekê bikin, Xuda Ezze we Celle li hember wê Yeka we dikê hefsidî bidê we. Win di riyê Xwedê de yekê bikin, yeke we bi hefsidî ye. Xwediyê vê mizgînê Rebbê Alemî Ezze we Celle ye. We enfiqû fî sebîlîllah di riyê Xwedê de înfaq bikin ey misilman. Ayet, ayeta sûreyê Baqarayê ayeta 195 ye. Ayet dewam dike, guhê xwe baş bindike ka Xweda Ezze we Celle di berdewamê vê ayetê celîle de dikê ji me re çi bêjêye. Wela tulqu bieydikum île tehlûke, bi destê xwe xwe zanebûn bîle bîle bi hiş serî we wûn xwe çe mekine nav êr xwe çe mekine telîkê, bi destê xwe bi zanebûn xwe çe mekine nava êgir. Xweda Ezze ve Celle dibêje, Wela tulqu bieydikum île tehlûke, bi zanebûn bîle bîle xwe çe meke nav êr ey misilman, Xwedê ji te re vê dibêje. Ku em berî xwe dine ayetê Xuda Ezze ve Celle, her ayetek li ser olayekê nazîl dibe. Yanî sebebî nuzulê ayetê Quranê hene. Xuda Ezze ve Celle ayetê ya li ser hereketê sehabiya dişîne, ya li ser hereketê Pêxember aleyhî selam dişîne, ya jî li ser hereketê ummeteke kevin wê ayetê ji misilmanan re dişîne. Sebebî nuzulê ayeta hene. Sehabiyê kîram ku emeleke qenc, emeleke xaş, emeleke salih dikin se, Xuda Ezze ve Celle Cebraîl aleyhî selam ji Muhammed aleyhî selam re dişînê, wê olayê wan, wê hereketê wan teqdîrê dike bi wê ayetê. Got sehabiya di heyatê xwe de xeta kiriye, vêca dîsa Xuda Ezze ve Celle Cibrîl aleyhî selam ji pêxemberê me re dişînê, wana îqaz dike bi zimanê wehyê. Di vê derê de jî îqazek heye, îqazek. Pekî va ayeta li kê derê nazil bîye? Li bajarê Medînê nazil bîye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem wefat kiriye, çiye dunya heq e, çiye axîret ye, çiye ba Rebbê alemê ezze ve celle. Li ser wefatê Pêxember aleyhî selam ra deh panzdeh sal derbas dibin, dewir dewra Hezretî Umer e, Ebû Eyyûb el Ensarî Xwedê jê razî wê mîhmandarê Nebî ye. Çûne herbê ye, li welatekî herbê dikin, Qomutanê Misilmana Ebû Ubeyde îbnî Cerrah e, Allahu e'lem Xwedê min şaş neke înşellah. Ku herbê dikin berê xwe dinêkê dimeyîzînin ciwan, ciwanê sehabîya, eskerê ciwan xwe davêne pêşiya ordî û darin diwine şehîd. Yanî ewana aşiqê şehadetê ne. Çawa ku meri têhn diwê, zêde zêde tî diwê, çav li avekê dikê, darê ser dev û riya xwe çe dikê ser avê, avê vedixwêse, sehabiyê Resûlê Ekrem ji şehadetê re tî bûne. Şehadet semedê wan wekê bûkeke xemilandî ye. Eynî nola bûkeke xemilandî ye. Şehadetê ji Rebbê Alemê dixwazin. Ji bo wê jî hema xwe davêne pêşî ordiyê, bi dijmin re herbê dikin, xûnê xwe di riyê Xwedê de dirjînin, li wê derê diwine şehîd. Qomutanê misilmana berê xwe didê kê ku va misilmana darin, li wê derê diwine şehîd e. Ji wan re emir dike, bisekinin, merin, guhê xwe bidine emrê min, ama ew sehabiyê gênc hema xwe davêne ordiyê darin diwine şehîd. Ê berê xwe didê kê, Gotinê wî li ba we sehabiyana pera nakiye, çunkî ewana ji şehadetê re tî bûne. Darê ba Ebû Eyûb el-Ensarî, Ey mîhmandarê Nebî, ey sehabiyê pêxemberê Xwedêyî mezin! Va sehabiyana ez jê re diwêjim e, pera nakiye, guhe nadine şorê min e. Hele tu du şîreta jê re bike, vê ayetê Xwedê ji wan re bixwîne, Xwedê dibêjê ku, Wela tulqû bieydîkum île't-tehlûke, Bi destê xwe xwezanebûn, bîle bîle xwe çe mekine nava êgir, va sehabiyana xwe davêne pêşiya ordiyê, darin bi destê xwe bîle bîle bi zanebûn xwe çe dikine nava êgir. Tu ji van re di şîreta bike. Ebû Eyûb el-Ensarî destê wî qomutanê misilmana digirê, divê binêre ez ji te re wê ayetê bêjim. Dema ku Xweda Ezze we Celle ev ayetê celîle ji pêxemberê xwe Muhammed sallallahu aleyhi we sellem re şand, Ez li ba Nebiyê Muhterem bûm. Ji nimiya esr bû, nimiya îkindi, em ji mizgeftê derketin, ji cam'ê derketin, me dît du sehabî ji wê de têne. Hatin, gehîştine me, got ma nimêj xelas bû? Resûlê Ekrem got belê, nimêj xelas bû. Wine li kê derê wûn? Ya Resûlê Xweda, em di nav baxçê xwe wûn, darê me yê xurmê hewûn. Me pelçikê darê xwe yê xurmê sêrek dikirin, semedê ku salê pêş me xurma zêde bîgirin. Ya Resûlallah, eynî em guhê li dengê Bîlalê Hebeşî bûn, me got em vê darê jê xelas bikin, em ê xwe bigihîne cemaatê. Me dar xelas kir, em zêde zêde mijûl bûn, em hatin, me dît ku win ji mizgeftê bilav bûne. Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam tiştekî nabêjê, li ser wê olayê Xweda Ezze we Celle li wê derê, li ser wê olayê Cebraîl eleyhî selam rê dike. Cebraîl aleyhî selam dişînê, Cibrîl aleyhî selam tê ba pêxemberê Xwedê vê ayetê ji Resûlê Ekrem re dixwînê, Wela tulqû bieydîkum île't-tehlûke, Ji wan re bêje ey Muhammed, bira bîle bîle bi zanebûn bi destê xwe xwe çe nekine nava êgir, bira bi destê xwe xwe nekine xusaretê, xwe nekine zerarê. Ayet li ser vê olayê nazîl dibe ku qomutanê misilmana sebebî nuzûlê vê ayetê ji devê mîhmandarê Nebî Ebû Eyyûb el-Ensarî dibîsê se temam diwêjê, Vir û pêvetir ez di deste we sehabiyê ciwan nadim, bira bone şehîd, Xweda Ezze we Celle şehadeta wan qebûl bike înşellah. Pekî min va ayeta ji ber çi wera got, gerek em jî dersekê ji vê ayetê derxin. Xweda Ezze ve Celle li ser olayê wa sehabiyana va ayeta nazîl kir, olayê wa sehabiyana hîro di heyatê me de, di jiyanê me de jî heye. Ev ayeta li ser hereketê me jî nazîl bîye. Gerek em her ayeteke nazîl bûyî rakine ser nefsê xwe ji bona ku em kanibin şexsê xwe temîr bikin înşellah. Di heyatê me de jî ayetê wisa hene, mesela hûn berê xwe dine gundekî, bajarekî, li mizgeftê azana Muhemmedî tê xwendin, misilman dukan, dukandar e, li dukana xwe yê esnaf e, nabêjê dem dema nimêjê ye, ez ê dukana xwe qepat bikim bînim, ez herime mizgeftê ferza Xwedê hûn meşûnê. Em berê xwe dinêkê li gundekî azana Muhemmedî tê xwendin, misilman li nav fistiqê xwe, li nav darê xwe, li nav Zêviyê xwe cot dikiye an tiştekî di dikiye, nabêje dem dema nimêjê ye, ez dest ji karê xwe bihêlim li huzûra Rebbê Alemî Ezze we Celle bisekinim. Yanî ew kesê bi destê xwe xwe dikine xusaretê, Xuda Ezze we Celle vê ayetê ji wan re dibêje, ji wan re emir dikiye, Ey misilman bi zanebûn, bîle bîle xwe çe meke nava êgir, yanî her kes agirê xwe yî cehennemê bi destê xwe hazir dike. Ji bona ku hûn hinekî di baş min fêhm bikin ez ji we re hîkayeke biçûk bêjim. Xelîfe Xarûnê Reşîd birayê xwe Behlûlê Dîwaneyê, Behlûlê Dana. Behlûlê dîwane du sê roja xeyb diwê. Venda diwê, Xelîfe Xarûnê Reşîd bane eskerê xwe dikê herin li birayê min bigerin ka birayê min ku de çiye. Lê digerin, lê digerin du roja sê roja nabînin. Rojkê nêjik nêzîke nimêja muxirbeyê dinêrin ku Behlûlê dana ji derekê têye sarayê, têye qesrê ye. Xelîfe Xarûnê Reşîd kêfê xwe xweş diwê, ji qesrê dadikevê xarê, xwe teve birayê xwe Behlûlê dîwane dikê. Birayê min, ev roke du sê roj in tu tune yî, ez tirsiyam, min got ecebe tiştek hate bedenê te, hele ji birayê xwe re bêje tu li kê derê yî va çend roj e. Behlûlê dîwane bi birayê xwe Xalîfe Xarûnê Reşîd va dinêrê, hinekî jî dikenê wecihê xwe yî kene. Yaw diwê xelîfe diwê ez ji cehennemê tême cehennemê. Ê Behlûlê dîwane navê xwe yî li ser e, dîwane. Ama gotinê wî gotinê pir re xweş in. Yanî di di temelî gotinê Behlûlê Dîwane de ayetê Quranê û hedîsê Pêxember aleyhî selatû weselam hene. Xelîfe Xarûnê Reşîd şaş siwê, ehlaqê birê xwe jî zanê, diwê de bêje birawo ji min re tu ji cehennemê têye cehennem çawa bû? Xelîfe Xarûn Reşîd jê pirs kir, Behlûlê Dîwane dikê bersivê bidê. Welleh diwêjê li wê derê tiştek tune û sar bû diwê sar bû eynî niha berf dibarê ya ez jî li derve ji we re sohbetê dikim e sar e ha îşte Behlûlê dîwaneyî diwêjê ku cehennem e sar bû yahu diwê Behlûl em di nav ayetê Quranê de dixwînin Xweda Ezze we Celle behsa ezabekî şedîd behsa êr dikê behsa êgir dikê behsa ezêb dikê behsa germayiyê dikê tu jî dibêjî ku cehennem e sar bû Behlûlê dîwane çi bêjê rind e? Dibêje ku her kes agirê xwe bi destê xwe ji dinê di wê axîretê, ji dinê di wê cehennema xwe. Her kes agirî xwe bi destî xwe diwê. Yanî em her kes arî xwe, agirî xwe bi destî xwe bi xwe re diwin. Li wê derê agir tune. Li vê derê tu emela dikî, ew emelê te ji te re ya diwine agirê cehennemê ya diwine mukafata cennetê. Xweda Ezze we Celle jî dibêje ey misilman! Yaw bi zanebûn, bi bîle bîle, aqil li serê te yê, xaçe meke nava tehlîkê, xaçe meke nava êgir, werga meke dibêje Xweda Ezze we Celle. Yanî ev roke mesele erebake te heye, bi erebê xwe qin'etê bike, xaniyekî te heye, bi xaniyê xwe qin'etê bike. Nebêje îro banka bi duşik qirêdî le, bi duşik faîz le qirêdiyê didêye, îşte faîz daketine, ez herim qirêdiyeke xwe kaş kim, Xaniyê min tebaqeke, ez tebaqeke dil ser lê kim. Erebê min îşte em bêjin Renaultê, ez herim bikime ya Passat ya Mercedes, modêleke di bilind bikim. Yaw bi zanebûn, aqil li serê te yê, xwe bi destê xwe çe meke nava êgir, faîz heram e. Yaw Xwedê mal dayê te yê, milk dayê te yê, salê sed mîlyarî, dused mîlyarî, sêsed mîlyarî tu ji erdê xwe, ji dukanê xwe, ji kîrayê xaniyê xwe tu pera radikiye, tu fabrîqator î. Salên bi mîlyon dolara pere dikevine destê te, Xwedanê vî malî Rebbê Alemî Ezze we Celle. Ku tu zekatê vî malî dernexîse, heqî feqîra nedîse, te agirê xwe yî cehennemê bi destê xwe ji bona xwe hazir kiriye ey misilman. Zêde dirêj nekim gotinê, li ser ayetê em bi saeta jî biaxifin, şorê bikin, biştexilin, bipeyivin, xeber bidin, em nikarin ayetê xilas bikin, bes ez berdewamê ayetê bi we re pare vekim. Ayet dewam dike, berdewam dike, Wa ehsînû, tiştê xweş bikin, tiştê rind bikin, xweşiyê bikin, qenciyê bikin, delaliyê bikin. Xwedê ji me re emir dike, ey misilman, ku li ser rûyê dinyê ku te çi kar kirse, ku te ji Xwedê re îbadet kir, îbadetê xwe xweş bike. Ku te zekatê xwe da, zekatê xwe xweş bide. Ku te li ser nimêjê sekinî heqî nimêjê bidê nimêjê xwe xweş îqame bike. Ku te rojî girt heqê rojiyê bidê kê rojiyê xwe bi xewê derbas meke. Ku tu çûyî hec te Mekkeyî Mukerreme te Kabeyî Muazzama te tewaf kir tewafê xwe xweş bike îbadetê hecê xweş wîne şûnê heqê wê hecê xwe bidê kê. Ku te îbadet kirin îbadetê xwe xweş bike. Li ser rûyê dinyê tu mielim î, tu mela yî, tu dixtor î, tu awqat î, tu mihendis î ku tu çî se ey misilman? Ya tu cotkar î ya jî tu mielim î ku tu çî se ey misilman? Ku te çi kar kir se li ser rûyê dinyê karî xwe xweş bike, karî xwe rind bike, karî xwe şebaw bike. Li ser vê ez ji we re ji heyatê pêxemberê Xwedê meselekê bêjim. Kurê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam wefat dike. Navê xwe Îbrahîm e. Yaşê Pêxember aleyhî selatu weselam 62 ne. Îbrahîm kurê Mariyayê. Mariya pîreka Pêxemberê me ye. Îbrahîm yek salî ye, yek sal nîvî ye. Aleyhî selatu weselam Pêxemberê me pir zêde jê hez dike. Rojkê dibîsê ku Îbrahîm wefat kiriye. Îbrahîmê xwe ewqas zêde hez dike, ewqas zêde hez dike, Cebraîl aleyhîsselam ku wehiyê ji pêxemberê me re tîne, ji bona ku kêfê pêxemberê me xweş bibe, yanî em kurdê vê heremê, vê bölgê em dibêjin ku pişikê filênkes re wê, tabîrê caîz e sebra di teşwîqê de xeta nebe, Cebraîl aleyhîsselam ji bona ku pişikê pêxemberê me rawê kêfxweş biwê, bi kêfî xwe bi kurî xwe xweş dibiye. Ji bona wê ji pêxemberê me re dema ku xîtab dikê, dibêje Ya Eba Îbrahîm, ey bavê Îbrahîm. Gote ku ey bavê Îbrahîm, kêfê pêxemberê me xweş diwê. Wiqasî zêde ji Îbrahîmê xwe hez dikê. Xweda Ezze we Celle berê aciya kezewê pê dîn dayê. Pênc ewladê xwe bi destê xwe teslîme axê kirine. Pênc ewladê xwe, sê qîzê xwe, sê du kurê xwe wefat kirine. Îbrahîmê xwe û Fatîma xwe hene. Îbrahîmê xwe jî bi destê xwe dikê emanete heriyekê ye. Xeberê didinê kê ya 62 din e li dervayî bajarê Medînê li malekî mîvanî ye. Ya Resûlallah Îbrahîmê te wefat kir. Radibê ser niga, dibezê, direvê, direvê, sehabî diwêjin ku em li pê pêxemberê Xwedê reviyan, me xwe negihîştande xiza Resûlê Ekrem. Hate mala Mariyê, Îbrahîmê xwe kire nav destê xwe, bi rohnikê çavê xwe bedenê Îbrahîm şiştin, hêsirê xwe li ser da barandin, Ax ewladê min, wax ewladê min, ser da giriya, giriya, giriya. Bi destê xwe kefen kir, bi destê xwe û hanî dikê, teslîme mêrzel kê, merzel, merzelê baqî ye. Sehabiyekî berê xwe dayikê meyîzan, Resûlê Ekrem pir zêde hêsira ji çavê xwe dibarînê, got ku ya Resûlallah, ma meriz zêde zêde bikewicê, dilî xwe xem bikê se eceb e, di vê de jî xeta tune. Nebiyê muhterem got na, ev e ne xetayê, rohnikê çavê me ra, îşaretê rehmê dilê me ra ne. Meri li ser miriyê xwe kanê bigirî, ama di nav va her di lêvana ra dikê kelîmê Xwedê jê hez nekirî dikê deri nekevine. Yanî meri dikê kelîmê îsyanê ji devê xwe ra deri nexê, hêsirê çava îşaretê rehmê dilê me ra ye. Serda Digrî ê sehabiyê kîram ji Îbrahîmê pêxember aleyhîsselam ra tirbe kolan e, gor e kolan e. Resûlê Ekrem berê xwe dide wê goristanê lê dinêre ku ew merzela tîşkekî, piçkekî xar bîye. Pêxember aleyhîsselam diwê we çima merzelê kurê min Îbrahîm xar kiriye? Ya Resûlallah em jî dikewiciyan dilî me jî bi xem bû, em nizanin me çima wisa kiriye, me haca xwe tune û. Ya Resûlallah, ma wanî piçkekî xar bêse, em bêjin mîlî ma qaymiş bîye. Ma tu sixintiya xwe ji miri re hey? Na dibêjê, merzel xar bêse, sixintiya xwe ji meyît re tune, ama ew kesê bi wê tirbê ve binêrin, çavê wan diwestin, çavê wan. Û ayetê ji wan re dixwînê, We ehsînû, îşê xwe rind bikin, îşê xwe xweş bikin. Sehabî peya jêr diwin, wê tirbê careke din çêdikin. Yanî binêrin tirbeke, Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam li ser wê tirbê disekine. Got misilman tirbê dikolêyese, gorê dikolêyese ji miriyê xwe re, ê gorê miriyê xwe jî şebaw bikê, xweş bikê, ê xar nekê, heqî wê bidêkê. Win ji vê derê fehm bikin ayet ji me re çi dibêje. Yanî em çi karî dikine se li ser rûyê dinyê em dikê heqî karî xwe bidinekê. Hîro got li gundekî melayê mizgeftê yî tu dikê heqê melatiya xwe bidî. Li gundekî tu mielimê mektebê yî tu dikê heqê mielimlixiya xwe bidî. Li gundekî tu cotkar î tu dikê heqî cotkariyê xwe bidêkî. Tu mihendizekî tu xaniya ji misilmanan re çêdikiye tu dikê heqê xaniyê xwe bidêkî. Tu boyacî tu xaniya boyax dikiye tu dikê heqê ostalixiya xwe bidêkî. Ey misilman hîro tu mutahîtekî hîro dewletê bi bêjingê pere dane te tu riyê misilmana dikê çêkiye tiye heqî wê riyê bidêkî. Binêrin hîro me karê xwe xweş nekirindiye welat kete vê durimê Sedî pênceyî misilmana bîye sextekar e, bîye uçkaçî ye. Sedî pênce. Sedî pênceyî misilmana karî xwe rind nakin. Di nav misilmana de guwen nema. Misilmana îşê xwe şebaw nekir. Misilmana îbadetê xwe xweş nekirin, zimanê xwe xweş nekirin, karê xwe xweş nekirin. Di nav misilmana de uçkaçilix zêde bû. Misilman misilmana dixapînê ye. Eleyhî selatû we selam dibêje, Men ğeşşena feleyse mînna, ew kesê me bixapînin ewana ne ji ummeta min in dibêje Pêxember eleyhî selatû we selam. Ama ev roke di nav me de ez li ser vê nefsê xwe bêjim, ji me kesek tune ku bira ji mal û mirovê xwe yê nêzîk, ji cîranê xwe, ji gundiyê xwe bira qazixek nexwariwê. Ev roke qasî ku em qazixa ji misilmana dixwine, malesef em qazixa ji ehlî kufrê naxwin naxwine. Ehlî kufir zirarê nadê me. Ev roke ê zirarê didine me ê li teniştê me ne. Ê çima me pişta xwe da Quranê, me sunneta Pêxember aleyhî selam fehm nekir. Wellehî demê ku ez va gotinana dibêjim ez şerm dikim, ez fedî dikim, fihêt dikim. Eyb e ez va gotinana bêjim, em misilman in, em ummeta Hezretî Muhammed in. Ama ev roke halê me vayê misilmanê ezîz ji binê heya sêrê ku em kî çi karî dikin se em heqî wî karî nadinê kê ye. Xwedê dewam dike di ayetê celîle de, We ehsînû karî xwe rind bikin, Înnellahe yuhibbul muhsînîn, ew kesê karê xwe rind bikin, îşê xwe şebaw bikin, qenc bikin, Xwedê ji wan hez dike, hez dike, Xwedê ji wan hez dike. Ew misilmanê ku wextê îşek jê re hate kirin, îşek jê re hate dayîn, jê re gotin ku vî karî tu dikê bikîye, Misilman ku karî xwe şebaw bikê se, rind bikê se, ku rizayî Xwedê di karî wî misilmanî de hebê se, Xwedê dikê ji wî misilmanî hez bikiye. Yaw hîro canmêrek li wê vê derê xaniyekî xwe çêdikiye, derketiye xurbetiyê. Hîro li welatê xwe dikê ji xwe re xaniyekî çêkê, xwe jî çiye xurbetiyê dişixulê. Ya li welatê Istanbulê dişixulê ya welatê Almanyayê dişixulê ferq nake. Ne li ser xaniyê xwe ye. Ey misilman xaniyê xwe emanete te kiriye, gotiye ku siwaxê xaniyê min tu dikê bikiye, ya piyê xaniyê min tu dikê lêkiye, boyaxê xaniyê min tu dikê bikiye, avê xaniyê min, ceyranê xaniyê min tu dikê duşemişkiye. Ya hîro ez siwaxê dikime, heger ez ecele bikim, karî xwe heram bikim, di deh roja de ez ê vî xanî siwax kim. Ama na ez karî xwe şebaw bikim, ez zanibim ku ew karê xwe, ew kesê karê xwe şebaw dikin, Xwedê ji wan hez dike, Ez ê deh roja de siwaxê xwe xelas nakim, ez ê panzdeh roja de siwaxê xwe xelas bikim, bes bira Xweda Ezze we Celle ji karî min razî bê, bira Xweda Ezze we Celle li ser wî karî ji şexsî min hez bike înşellah. Wellehî ku Xwedê ji me hez bikê se Xwedê ye Me bi însana jî hezkirin bidêye. Wellehî ku Xwedê ji me hez nekê se Xwedê me bi însana jî hezkirin nadêye. Em dikê çi bikin? Karê xwe şebaw bikin. Ayet dibêje, We enfiqû fî sebîlîllah, di riyê Xwedê de înfaq bikin. We la tulqû bieydîkum île tehlûke, bi destê xwe bîle bîle bi zanebûn xwe çe mekine nava êgir. We ehsînû, karê xwe rind bikin, karê xwe xweş bikin. Sê tişt Xwedê ji me re emir kir. Sê tişt, sê emrê mezin di vê ayetê de, di sûreyê Baqara ayetê 195 de ji me re emir kir. Înnellahe yuhibbul muhsînîn, Ew kesê karê xwe xweş bikin, muhsîn bikin, rind bikin, Xwedê ji muhsîna hez dike. Ya Rabbî tu ji me hez bikî, ya Rabbî tu me bi însana hezkirin bidî. Emanete Rabbê Alemê Ezze we Celle bin înşellah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.